Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Salih Muslim piştrast kir ku komên êrîşî her du taxan dikin û him jî wan dorpêç dikin fermanên xwe ne ji Şamê digirin lê belê bi rengekî rasterast fermanên xwe ji dewleta Tirkiyê werdigirin. Salih Muslim dibêje ku armanca dagirkeriya Tirkiyê bi riya gûrkirinê ew e ku qada Sûriyê bişewitîne û peymana dehê Adarê têk bibe. Her wekî teqez dike ku siyaseta Tirkiyê dixwaze îradeya Kurd û îradeya demokratîk li Sûriyê bişkîne. Salih Muslim destnîşan kir ku rewşa taxên Eşrefiyê û Şêx Mexsûd girêdayî peymana yekê Nîsanê ye. ku bi hikûmeta demkî ya Şamê re hatiye îmzekirin. Peyman armanc dike jiyana hevbeş xurt bike û aştiya sivîl li bajarê Helebê bi pêş bixe. Lê belê komên dagirkeriya Tirkiyê nêzîkî çar mehan e dorpêçeke dijwar li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd danîne, ji bilî vê yekê ku her carê êrîşên dubare pêk tînin, bi awayekî eşkere şertên peymanê binpê dikin. Muslim dibêje ku ev êrîş gefê li aştiya sivîl a bajarê Helebê dixwe, aloziyê zêde dike û riyên têgihiştin an jî lihevkirinê asteng dike.